Di buhara emrê xwe de wexta xewn şîn dibin û ked jî dibe bêsînor. Mirin ji nişka ve tê û gula herî bedew ji bexçeyê jiyana me jê dike. Îro rûyekî ciwan û dilekî tijî jiyan û hêz ji nav me bar kir. Hevala me ya rojnamevan Dua Silo ji ber krîza mejî ji nişka ve jiyana xwe ji dest da. Di dilê her kesê ku ew nas dikir û dişopand xemeke mezin hiştiye. Di rêwîtiya xwe de xwest nêzîkî hûrgulî û cihê herî pîroz ê jiyanê bibe. Ew li nava dayikan digeriya. Bi wan re jiya û pijiya, çîrok, êş û xweşiyên wan tomar kirin. Wê bernameyên tijî hezkirin û dilovanî amade kirin û kirin para me. Wekî ku dilê wê yê mezin her tiştî hîs bike û xwestibe rêwîtiya xwe bi tişta herî pîroz bi duayên dayikan bi dawî bike. Navê wê jî vê wateyê dide. Oxir be dua bila giyanê te şad be. Bi dilekî tijî xem û çavên tijî xemgînî em wefata hevala xwe ya rojnamevan Dua Xalid Silo a 24 salî di encama krîza mejî de radikînin. Bi van gotinan Dirbêsî FM agahiya dawiyê derheqê endam û pêşkêşvana xwe Dua rakand. Radyoyê got ku agahiya barkirina wê gelekî bi êş bû û ji bo her kesê ku di jiyan û kar de ew nas dikir windahiyeke mezin e. Dirbêsî FM sersaxî ji malbat, xizm û hezkiriyên wê re xwest û diyar kir ku wê li dûv xwe bîranînekî xweş û dengekî ku dê tu carê ji bîr nekin hişt. Dua Silo sala 2002 an li bajarê Dirbêsiyê çavê xwe li dinê vedike. Ji berî şeş salan de li Radyoya Dirbêsiyê dest bi kar dike û tê de wekî nûçegihan dixebite û hem jî bernameyên Rojbaş û Jiyana Dayikê pêşkêş dike. Roja sihê Gulanê şahiya daweta wê ye. Lê ji ber krîza mejî piştî wê bi neh rojan li Qamişloyê dikeve nexweşxaneyê. Lê ji ber nexweşiya wê giran dibe diçe Şamê û li wir jiyana xwe ji dest dide. Yekîtiya Ragihandina Jin derheqê wefata Dua daxuyanî da û diyar kir ku wê di karê xwe de dengê civakê û hêviyê wan bi bawerî û berpirsiyartiyekê ragihand û di rêwîtiya xwe ya pêşeyî û pêwendiyên mirovî de şopekî baş hiştiye. Yerê jî diyar kir ku di warê veguhestina dengê jinê de bi serkeftî kar kir û pir bi dozên civaka xwe ve girêdayî bû. Yerê jê dua Silo bi bîr anî û sersaxî ji malbat, xizm û hevalên wê re xwest û piştrast kir ku dê peyama wî ya rojnamegerî tim di bîra hevalên wê de zindî bimîne. Yekîtiya Ragihandina Azad jê sersaxî ji malbat, xizm, hezkirî û malbata Dirbêsiyê FM re xwest û hêvî kir ku Xweda wê bi dilovaniya xwe şa bike.